Û carek din mijara me li ser hînkirinê ye. Carek din em dixwazin heva bî de hefte em li ser hînkirinê em çîşkê hîn dibin. De ku em demê em pirtûka pêroz dixwînin, demê em gotinên pirtûkê pêroz em dixwînin. De ku em gotina ji hevde derxînin û em nas bikin çi çi ye. De ku em çep û rastî xwe nos bikin. Ji ber wê yekê eger hûn dixwazin gotinên ho ê derkevin bersîv hemî tê dane gotin gotin, hevok hevok li ber biskinin û ji Xwedê bixwazin ku ronahiyê pîşê we vebike de ku hûn têgihîşin bi mêjî jî hûn têgihîşinê ku daxwaziya Xwedê ji vê gotina çi ye. Ku dixwaze bîsî me hemiyan bike. Îcar niha baş guhê xwe bi ser de û baş balê xwe bide ezmên de ku giyanê Xudan ji te re vebike gotinê niha em ê pê deng kin. Belê. Dêr, dêr yanê kinîse wê bedenê Mesîh e. Kî bedenê Mesîh e? Dêr wê bedenê Mesîh e. Dêr kî ye? Em komên behwermendon. Em dêr in. Yanê komên behwermendon ewo dêr in. Demê em dibêjin dêr em çêro komo behwermendon dikin. Ne çêro keviron dikin. Rast e cî em lê kom dibin bi xwe em li mola kom dibin, em li dêrê kom dibin. Cî em lê kom dibin rast e kevir e, qopin e û demê hîngotinê dêr dibîsin tovilê bolê we deri ser ku cî lê herin bicivin. Lê demê em dibêjin dêr wê bedeno Mesîh e, demê em dibêjin dêr em çêro komo behwermendo dikin. Belê û komê behwermendon em in yanî em çêro komo behwermendon dikin. Belê behwermend kî ne? Behwermend kî ne? Her kesê bi Xwedê behweriyê dike. Her kesê bi Xwedê behwer dike em jê re dibêjin behwermend. Îcar em jî behwermendê Îsa Mesîh in. Îcar em jî behwermendê Mesîh in. Mesîh kî ye? Mesîh ew Mesîh bi xwe Xwedê ye. Lê demê mirov bi wî behwer dike radibe Xwedê wî bi giyanî xwe Wî dişû, wî rûn dike, wî mesih dike bi giyanî xwe î pêroz. Ji ber wê yekê Mesîhî ew Mesîh ew kesek e ji Xwedê ve ji nû ve çêbî yanî her kesê ji Xwedê ve nû ve çêbîye hew kesa bi xwe Mesîhê Xwedê ye. Ji ber ku giyanî Xwedê ketî wî mirovî. Em jê re dibêjin ev Mesîh e yanê kesî giyanî pêroz standiye. Ew Mesîhê Xwedê. Cudabîn di navberê me û Mesîh de çi ye? Ew bê kêmahî bî, kêmahiyê wî tune bîn, gunehê wî tune bîn. Lê em gunehê me hene, şaşitiyê me hene, kêmasî me çêdibin. Lê li ser wê yekê Xudan Îsa Mesîh got ez we bi tenê sêw nihêlim. Lê alîkar Ruhê Pîroz, alîkar Giyanê Pîroz ez ê ji we re bişînim. Giyanî Pîroz em nav lê dikin alîkar jî. Bi erebî vê re bin El-Muezzî El-Ruh El-Quds. El-Muezzî yanê bi kurdî em vê re dibêjin alîkar Giyanê Pîroz. Alîkar Giyanê Pîroz ew her tim me pîroz dike û me û me ji gunehan dûr dixe. Û pêşketinê di nav me de çêdike û rizgariyê di nav me de çêdike, dihêlê ji rûmet ber ve rûmet ve em herin. Ber çi ve em derin? Ber wêneya Îsayê Mesîh. Wêneya Îsayê Mesîh bê kêmahî ye. Xwestekê me di Mesîhiyê de ku em ber wî sûretî ve em, em ber wê wêneyê ve herin. Yanî em tên guhortin, em tên guhortin ber wî wêneyê ve, ber wî sûretî ve. Ji rûmet ber ve rûmet û ji Xwedê de jî giyanî tê me digewirîne. Îcar em tim pîşe de darin de ku kêmahî di nav jiyanê me de nemînin. Û kî bê kêmahî bî? Îsa Mesîh hew kesîtiyo, hew sûreto, hew wêneyo bê kêmahî bî. Îcar em jîn tên guhartin ber wî sûretî ve ji rûmet ber ve rûmet yanê ji gov. Dî gov, gov, dî gov, em ber wî vo em diçin û Xwedê jî giyon bi giyonî xwe hêzê didê me. Ji ber wê yekê ku alîkor giyonê pêrûz wê her tiştî hînî we bike û we fêrî her tiştî bike. Belê, ji ber wê yekê, ji ber wê yekê em hatine mesihkirin ji aliyê Xwedê vo bi giyonê wî, ji ber ku Mesîhî kesek e ku ji Xwedê vo ji nû vo çêbûye. Îsayê Mesîh di Mizgîniya Yuhenne de beşa sisiyan û jimara 6 û 3 de got, Ku yê ku ji bedenê çêdibe beden e û yê ku ji rih çêdibe rih e. Yanî yê ku ji bedenê çêdibe beden e û yê ku ji giyan çêdibe giyan e. Berî wê berî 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 wê berî wê gotinê yanî berî wê Mesîh ji Nîqodîmos re got, Mesîh ji Nîqodîmos re got, Ku bi rastî bi rastî ez ji te re dibêjim ku mirovek ji nû ve çênebe ew nikare padişahiya Xwedê bibîne. Padişahiya Xwedê kî ye çi ye? Padişahiya Xwedê yanê jiyana giyanî ye, yanê jiyana ruhanî ye. Ew çawa çêbî? Tîtos ji me re jî xeber dide. Yanê demê em Padşahî Xwedê gotinê Padşahî Xwedê tu dibîsê li gor pirtûkê pêroz çêra qala behsa jiyana giyanî dike. Û hew yeko jî di nav me de çû çêbî wê jiyanê giyanî di nav me de çû çêbî hew yeko li gor dilovaniya Xwedê di nav me de çêbî bi riya peyva wî bi riya giyanê pêroz hew jiyanê giyanî di nav me de çêbî hew jî li gor dilovaniya Xwedê bî. Tîto sisê û jimara 5 dibêje, Dibê wî wî yonê Xwedê dibê em ne ji ber kirinên rast, yanî ne ji ber kirinên me yî qenc ê rast yê ku em me kirine, no lê li gor dilûvaniya xwe em bi şiştina ji nû ve çêbîn û bi û bi nûkirina ruhê pêroz rizgar kirin. Yanê ji vir de çû xeber de yanê dibê yanê demê Xwedê li me hatiye dilûvaniyê û Xwedê wê diyariya kirî î çî me demê diyariyê giyanî pêrûz dayî me ku ne hewa ji kirinê me bî ne ji qenciyê me bî ne ji başiyê me bî hew tişta ji me çêkir lê Xwedê li gor dilûvaniyê xwe li gor hezkirinê xwe li gor başiyê xwe hew yeko bi me kir. Belê. Û me jî giyanê pîroz stand û me ew jî qebîl kir ji ber wê yekê ji me re dibêjin Mesîhî. Yanê kesî bi giyanî pîroz hatiye şiştin ya rûnkirî jê re dibêjin Mesîh. Belê, îcar weteya Mesîh çi ye? Yanê gotinê Mesîh çi ye? Weteya wê çi ye? Kesî bi giyan hatiye şiştin an rûnkirin vê re dibêjin Mesîhî. Îcar tu Mesîhê Xwedê ye ji ber ku giyanî pêrûz ew Mesîh e. Ev yek hemî di jiyana me de çêbî ne ku em qenc bîn no ev yek ji dilûvaniya wî çêbî ji me re. Wî li gor dilûvaniya xwe ev yek li me kir. Yanê li gor dilûvaniya Xwedê em hatin şiştin bi ruhê pêroz. Îcar pêroz be li te jiyana te ya giyanî. Li gor dilûvaniya Xwedê hew tişt li me hat kirin. Baş e, niha hev hemî hînkirin bîn û bersîv ji gî tê de ye. Ez we hendan dikim ku hîn gotin gotin, hevok hevok li ber biskinin û pê bifikirin û ku Xwedan ji we re açiq bike. De ku hîn di mêjî de jî, di mêjî we de jî ronahî çêbibe, de ku di mêjî de jî hîn fehm bikin, têgihîşinê ku mesele çi ye. Eger we ev vîdeo we ecibûn, di nov dost û hevalê xwe de belav bikin, ê bahwermend de ku hewna jî fêdê sûdê jê bibînin wek ku hîn niha dibînin. Niha ez dixwazim bi pîrozahiyê Pawlos, Pawlos tim nameyê xwe vê gotinê digirt, ez dixwazim vê gotinê vê mijarê bigirim. Kerema Xuda Îsa Mesîh, hezkirina Xwedê û hevparî û Ruhê Pîroz li ser we hemiyan be, emîn û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.